Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 16 Tîrmehê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hevdîtinên şandeya Îmraliyê dest pê kir. Endamên şandeya Îmraliyê ya demê Pervîn Buldan, Mîthat Sancar û Faîk Ozgur Erol îro di hevdîtinan dê hevdîtinan bikin. Şande bi Wezareta Dadê ya Tirkiyê Yilmaz Tunç re hevdîtinê saet yanzdehan de dest pê kir. Tê payîn ku di hevdîtinê de li ser rewşa girtiyên nexweş, biryarên DMME'yê û temînatên qanûnî dan û standinan bikin. Şande paşê saet di duwazdehan de li Navenda Giştî ya Partiya Gelecek bi Hevserokê Giştî yê Partiya Gelecek Ahmet Davutoğlu re, paşê jî saet di çardehan de li Odeya Komê ya Meclîsê hevdîtinê bi Serokê Giştî yê MHP'ê Devlet Bahçelî re bike. Li gelek bajaran êrişa li ser Kurdan veguherî hêrseke mezin. Li Stenbolê bi pêşengiya Kurdîgehê tundiya polîsan ya li Bayrampaşayê hat protestokirin. Gelek kes beşdarî daxuyaniyê bûn û hate gotin ku ji ber guhdariya li muzîka kurdî êrişî malbateke kurd hatiye kirin. Ev êrişa faşîzan nayê qebûlkirin. Di çalakiyê de Rêvebira Kurdîgehê Golkan Işik axifî û got, Ev êrişa qirêj encama zîhniyeta nijadperestiya mêrsalarî ku bi destê dewletê tê dijwarkirin. Em vê nêzîkatiya li hemberî jinên kurd bi tu awayî qebûl nakin. Her êrişek li ser ziman û çanda kurdî êrişek li ser nasnameya gelê me ye. Li Enqerê jî dem Partî, TJA û Anka Der li kolana Sakarya ya navçeya Çankayayê daxuyaniyek hevpar dan. Rêvebirê Anka Derê Doxan Şenses daxuyanî xwend û diyar kir ku Zeynep Yalman a ku ducanî rastî êrişa polêsan hat û bi lezgînî rakirin nexweşxaneyê. Zaroka Yalman li beşa lezgîn tê girtin. Ev êrişa li ser jinan encama hişmendiya dewletê ya mêrsalarî û nijadperestiyê ye. Li Şirnexê jî bi pêşengiya dem Partî û DBP'ê, li Semsûrê bi pêşengiya Ferat Derê, li Êlihê jî bi pêşengiya Platforma Kurd û Demokrasî ya Êlihê daxuyanî dan. Li Amedê jî bi pêşengiya Platforma Saziyên Demokratîk daxuyaniyek hat dayîn. Li Sêrtê jî bi pêşengiya Botan Der û Teja bi meş û mîtîngekê êrişên li ser zimanê kurdî hat şermezarkirin. Di axaftin û daxuyaniyan de hate gotin ku zimanê me, stranên me, govenda me hebûna me ye. Em behsa aştiyê dikin lê zimanê kurdî rastî êrişan tê. Em vê qebûl nakin. Kombûnên li Stenbolê wê heta dawiya meha Tîrmehê dewam bikin. Dem Partî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest bi kombûnên Aştî û Civaka Demokratîk kir. Hevseroka Dem Partî ya Stenbolê Çinar Altan li ser mijarê ji ANF'ê re axifî û got, Peyama bi dîmen ya Birêz Abdullah Ocalan bandor li tevahiya civakê kir. Hem ji bo pêvajoya çareseriyê hem ji aliyê psîkolojîk ve bandorek mezin kir. Çinar Altan got ku dem Partî têkildarî pêvajoyê sê hefte ne kombînên Aştî û Civaka Demokratîk li dar dixe. Civînên li Stenbolê jî di hefteya sêyemîn de dewam dike. Çinar Altan destnîşan kir ku civînên wan fêmkirina pêvajoyê, hesasiyeta xeta siyasî ya partiyê û paradigmaya rêbertî ye û got, Em bi afirandina polîtîzasyoneke bi vî rengî tevdigerin û tecrûbeyên beriya niha jî datînin holê û berfirehî nirxandinan dikin. Çinar Altan herî dawî behsa encamên hevdîtinên bêne lidarxistin kir û got, Em hewl didin ku bi nîqaşan bidin fêmkirin ku pêvajo ji yên beriya niha cudatir e. Em li hemberî gotinên dewlet gavan navêje, pêvajo li demê belav dike, em ji dewletê û desthilatdariyê bawer nakin, dibêjin, riya serketinê tekoşîna bi rêxistinî ye. Pêwîst e em bi perspektîfa tekoşînê dewlet û desthilatdariyê mecbûr bikin. Li gelek bajaran şewatên daristanan. Li gelek bajarên Tirkiyê daristan dişewitin. Doh li navçeya Tekîrdax Şarköyê agir bi daristanê ket. Ji ber bayê zêde şewat di demeke kurte li gelek ciyan belav bû. Şewatê li derdora taxa Qizil. Ca Terzî jî leza xwe ya belavbûnê zêde kir. Ji ber ku dukelê car çar welat ji ber dukelê çar welatî rakirin nexweşxaneyê. Yek ji bajarên ku şewat lê hê lê ye bajarê Kocaeliyê ye. Li gorî agahiyan taxên Şenköy û Kizilca Terzî hatine valakirin. Gelek xanî ji ber şewatê dişewitin û xesareke mezin giya şêniyan. Şewata li navçeya Şarköy a Tekîrdagê jî heya navçeya Gelibolu ya Çanakkaleyê belav bû. Şewat tevahiya şevê berdewam kir û xwe guhand bajarokê Kavakkoy ê navçeya Gelîboluyê. Kar û xebatên vemirandina şewatê berdewam dikin. Doh li qada daristanê ya li gundên Naldöken ê navçeya Ayvacika Çanakkale'yê jî şewat derket. Ji ber şewatê sê gund hatin valakirin. Her wiha kar û xebatên vemirandina şewata li navçeya Mudurnu ya Boluyê jî berdewam dikin. Şewata ku li gundê Çamûrdûyê derket xwe gihand xanî û kadînên gundiyan. Hate ragandin ku ji ber şewatê li herêmê gelek ajal mirine. Her wiha heval hevalên hewlên vemirandina şewata li herêma Davras a navçeya Doxanhîsar ya Konyayê jî berdewam dikin. Qesedê nasnameya çer şervanên ku par şehîd bûne eşkere kir. Navenda Ragandina Qesedê bi daxuyaniyekê şehadeta çar şervanan ragihand û got, Çar hevrêyên me piştî ku di meşa tekoşînê de destanên lehengiyê raber kirin, di riya parastina gelê xwe û xaka xwe de şehîd bûn. Em bi serbilindî û serfirazî radigihînin ku çar hevrêyên şehîd bi berxwedana li hemberî êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê de şehîd bûne. Qesedê ji malbatên şehîdan û gelê Kurd û gelên herêmê re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir, Abdullah Akyüz bi nasnav Çekdar Artêş, dayik û bav Sacîde Salî di sêzdehê Kanûna 2024 an de li Bendava Tişrînê şehîd bû. Abdullah Kaya nasnav Kemal Erûh, dayik û bav Kamîla Elî, Di nehê Kanûna 2024 an de li Şirîn Sirrîn şehîd bû. Mihemed Hiso bi nasnav Mihemed, dayik û bav Yazî Îbrahîm di heştê Kanûna 2024 an de li Minbic gundê Kabirca şehîd bû. Yûsûf Xelef bi nasnav Zîndan, dayik û bav Mifîde Hemedî Hemadî di çardehê Kanûna 2024 an de li Minbicê şehîd bû. Çar hevrêyên dilsoz û fedekar di tekoşîna li dijî hêzên dagirker û çeteyên paramîlîter destan nivîsîn û mora xwe li dîroka sedsalê dan. Rêberê Durziya Ruhanî yê Durziyan El Hicrî belavoka ku hatiye weşandin di bin zextê de hat dayîn. Rêberê Ruhanî yê Mislimanên Muhewhîdîn Durzan Şêx Hîkmet El Hicrî têkildarî rewşa herêmê da herêma Durziyan daxuyanî da. El Hicrî bangî gelê Swêdiyê kir û ev tişt gotin, Bi hişmendî tevbigerin, dev ji rûmeta xwe bernedin. Belavoka ku li ser navê me hatiye belavkirin û tiştên ku em jê ne bawer in em qebûl nakin. Belavoka ku hatiye weşandin di bin mercên tundiyê de hatiye amadekirin. Ji vir û şûnde êdî tiştên ku helwesta me ya rastîn temsîl neke em nas nakin. El Hicrî di berdewamiya xaftina xwe de diyar kir ku çareseriya Swêdiyê ne bi tundiyê li ser esasê rêze çares Esasê rêzê çareser dibe û wiha bi dawî kir, Em ê xiyaneta li xiyanetê li zarokên xwe nekin, em ê bazara azadiya xwe nekin. He her kî çavrê ye ku dê çiya serî bitewîne xeyal dibîne. Li Zaxoyê bi dronan êrişî bîrên petrolê hat kirin. Li gorî nûçeya Rojnewsê doh li hemberî bîrên petrolê yên li Pexş Pêş Paşxabûr êriş hatin pêkanîn. Êriş bi riya dronan bombebarkirî hatin lidarxistin. Di heman demê de bîreya dronekê din jî êriş bir ser petrolê ya DNO ya li Tewka ya li Zaxoyê jî hat kirin. Tê gotin di encama êrişan de ziyanên madî çêbûne. Heya niha nayê zanîn ev êriş ji aliyê kê ve tên kirin. Hêjayî gotinê ye kompanyaya DNO kompanyayek neftê ya Norveç û bîrên petrolê yên li Tawkê û pêş Xabûr yên li Zaxoyê rêve dibe. Li gorî agahiyên ajansê de derketî li bajarokê Şêxan ya bi Duhokê ve jî êrişeke bi dron pêk hatiye. Şaredarê Şîliyê ji wezîfeyê hat girtin. Êrişên desthilata AKP'ê yên li ser şaredariyên muxalefetê bê nav berdewam dikin. Şaredarê Şîliyê yê ji CHP'yî Ozgur Kabadayî beriya çend rojan hat girtin. Wezareta Karê Hundir ragihand ku Kabadayî ji wezîfeyê hatiye dûrxistin. Tê payîn ku di ciyê Şaredar Kabadayî de qeyûm were tayînkirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin, dem baş.